Selamu aleykum xwişk û birayet hêja û qedir bilind. Tu zani ez li çi digeriyim lêre? Ez ê li darekê digerîm. Tu zanibû? Aha, darek wa hene li howa. Bes wellahî pîçek dûr e. Da yekî nêzîktir peyda keyn. Zani? Zani bo lê digerîm? Noke dê bêjime te. Çunkî Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bêjît, eger tu çar tişta bêji, Eger tu çar tişta bêje, Xwedayê Tebareke Teala dê gunahê te werînît her wekî aha me peyda kir ew ê darê her wekî pelkêt wê darê tu weriyên. Berê xwe bidê. Te dît, te dît to weriyan. Her wekî pelkêt wê darê. Berê xwe bidê. Berê xwe bidê. Sto tu heriyên. Subhanallah eynî eynî gunahê te jî dê ho weriyên. Ew çar tiştane bêje. Çi ne? Subhanallah, elhamdülillah, la ilahe illallah, Allahu ekber. Ew tiştane bêje. Subhanallah, Elhamdülillah, La ilahe illallah, Allahu ekber. Her deqîqeyekî. Tu teksiyê tajoy, bêje Subhanallah, Elhamdülillah, La ilahe Allahu ekber. Tu li daîreyekê semêza xwe webêje. Tu li şolê webêje. Tu pêşmerge serê çiyayî webêje bira. Her tu jinê, jinekê li matbexê wextê xwe telef neke. Amana şoy, Subhanallah, Elhamdülillah, La ilahe illallah. Biryanekî xweş çêdikey, Subhanallah, Elhamdülillah, La ilahe illallah. Mihale bike ha. Biryanî kî çê key goştê rûnê pazı jî biavê serê. Êza me jî dawet ke. Berê xwe bidê eger tu va çar tiştane bêje. Xuda dê dê gunahê te werînî wekû pelkêt wê darê ku werandi. Bes ya li hemiyê giringtir eger tu kesek hej kesekî bikey dayika te ye, babê te ye, birayê te ye, mêrê te ye, jina te ye, kurê te ye, keça te ye her kê bît. Berê xwe bidê tu wê vîdeoyê bo wê binêre. Ew jî dê dige te dabin li biheştê înşeallah. Pelk gunahêt wan jî dê weriyên. Weya li hemiyê giringtir a wê vîdeoyê tu bo kesekê tinêre çend ca bêjî subhanallah elhamdulillah la ilahe illallah allahu ekber gunahê te jî dê weriyên. Û mumkîn e tu di xewê da be yekê dibêjî subhanallah elhamdulillah la ilahe illallah allahu ekber Gunahê te yê weriyên û tu yê di xewê de. Li bîr nekey duayê xêrê jî bo me bikin, min ez hej hingo hemiya dikim di rêka Xwedê de. Xwedê gunahê te wekî pelkê darê biwerînît, xemê te biwerînîtin, xweşiya bêxte cihê wan. Esselamu aleykum.